Biryara sibe di doyê Hezêranê li Ferenseyê 24 welat ji bo danîna stratîjiyeke nû ji bo şerêrê dijî rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal Daeş li hev bicivin. Civîna wê bi serpiriştiya Wezîrê Derveyê Ferensa Laurent Fabius û Serok Wezîrê Iraqê Heyder el-Ebadî birêve biçe. Biryar bû Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry jî tevlî civînê biba. Lê ji ber ku du hilingî wî şikestiye, dê jî girî wî beşdar bibe. Heta niha jî ne diyar ku dê raya derên Herêma Kurdistanê ji bo civînê hatine vexwendin yan na. Civîna van welatên li dijî Daişê di demekî de tê ku rêxistina navborî rûbara dibin desthilatê xwe de li Iraq û Sûriyê berfireh kiriye. Piştî girtina tedmûra Sûrî û Rûmadiya Iraqî. Roja 26 Gulana Borî jî Laurent Fabius di gotarekî de li Parlamentoya Ferenseyê re gihandibû ku eger hevpeymaniya navdewletî hewlên xwe lê dijî rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal Daeş bihêztir neke dê berî Sûriyê û Iraqê li parçebûnê be. Fabius rexneyên tund li hikûmeta Iraqê jî girtibûn û diyar kir ku hikûmetê Sûz dabû hevpeymaniya navdewletî ku ew dê ji hemû alî û pêkhatiyên Iraqê re kar bike. Lê ew sozên xwe bi cih nekirin. Navborî amaje bû wêyekê jî kiribû ku Serokê Sûriyê Beşar el-Esed desthilata xwe li ser piraniya navçeyên welat ji dest daye û dîtina çareseriyeke siyasî di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyê de ji bo rizgarkirina welat bi pêwîstî da zanîn. Beriya niha jî peyvdarê Wezareta Derveyê Ferensa eşkere kir ku dê civîn qeyrana Sûrî jî gotûbêj bike û bi taybet ji aliyê emnî ve ji bo pevguhertina nerînan derbarê stratîjiya hevpeymana navdewletî û bi taybet piştî pêşketinên vê dawiyên rêxistina tendrawya Daeş û qelesbûna rewşa şerê li Qadê ji ber wê yekê divê hemû armancê li ser ji navbirina rêxistina Daeş be. Piştî derketina Daeş û destdanîna wê li ser rûberekê berfireh ji Sûriye û Iraqê, hevpeymaniyeke navdewletî ku hinê dewletên Erebî jî di nav de ne bê serpiriştiya Amerîka ji bo şerê Daeş hat avakirin û bi hezaran car balafirên wan dewletan pêgehên Daeşê bombebaran kirine û bûye ektereke sereke ji rizgarkirina bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê.